اف دربازبوونەکە بلەزە بۆ پاشەڕۆژەکە نزیک و ڕۆبۆت ببنە بەشێک ji ژیانامە. هێلی تەد یا تەمەن 11 ساڵی دو دەمژمێر و نیڤان لەگەل بنەماڵە خوا ترۆمبێل ئاژوتیە و هاتیە vêrê. نەگەلک کەچ و کوڕ حەجرۆباتان دکن. زانینگەها باشوورê کالیفۆرنیا حەول دەدە vê yekê bigore. û cihekî danek û her sal xwendekarên hemî polan bên û karên ceribandin û lêkolînan li ser robatan ji nêzik ve bibînin. Em bi wê bawerê ku dema zarok robotan ji nêzik ve dibînin û guh li axaftinên diktur û mamostayan dibin, sebaret vekolînan ka çawa berjewandiyê digehîne civakê, em pêt hesiyên keyf û heyecan wan digirît. Hêvî ew ku gencan han de da ku hewil bidin fêrî bernaman bibin, bi taybetî keçan. بۆ کۆد یان ژمارەکردنان وەکی زمانی دوێ بۆ هەر کەسێکی پێدویە بە تایبەتی بۆ نفشەوی دەمی هون دەزانن بەری 30 ساڵان ژنان بتر ژنوکە ئەف بیاوە دەخۆند خەڵک دکارن گەلە کاران دوی بیاوی وەربگرن. Nedîtina jiyana rastî ya epên zanista kompîteran renga sademeke ku jin kêmtir vê mijarê heldibijêrin. Ev yek ji bo Caitlin Klaba rast e. Ew xwendkara hunerên ciwan bû û çi cara hizra hindê nedikir ku zanista kompîteran bixwîne. Heta ew ê dî çawa dikare birêya dahênanê harîkariya xelkê bike. Dema ku bernamên zala li ber destê mirovî bin, ji bo min mînaka pirekê ye ku valahiyekê tijî dike. Min heş hunerên ciwan dikir, paşîn bo min diyar bû ku bi zanista kompîteran ez dikarim her tiştekî bikim. Derxistina nihêniyan bername û zanista kompîteran dîvçûnek takiye û tinêrêke buhandana keçan. Ji min re balkêşan serpêtivên taybet gelek giring e. Ji ber ku ez hemî jiyana xwe bi dest nexweşiya disleksiya dinalim. Hêlî fêr bû ku robatên civakî çawanin. Dema ku wê beşdarî tîmekê kir ku robatan çê dikin û hevrekiya tîmên dî dikin. Ji bo min ev rêkeka gelek baş e. Kesên nû naz dikim, pitir fêr dibim û zanîn û şiyanên mirovî derdikevin. Têkelbûn digel alavên kompîteran û robatan li temenekî biçûk da handaneke bo viyana çona zankoyê. Lê her xwendgehekê ev jê dere nînin. Çêdibît ku wan alavên pêdiviyên robotan nebin, yan jî wan mamostayan şiyana gotinên waneyên zanista kompîteran nebin. Zanîngeha Başûrê Kalîfornîya li gel xwendingehên deverê mamostayan û xwendkaran kar dikin. Bi hêviya wê yekê ku bala xwendkarên behremend bikişîne, bi taybetî keçan, da ku babetê zanista kompîteran helbijêrin û bixwînin.